Êketî Niştîmanî Kurdistan bo Perlemanê Iraqê 21 kursî bi dest xwe ve înan û dengên xwe bi rêjeka mezin û berçav zêde kirin. Piştî ku Komîsyona Serbexwe ya Hilbijartinan li Iraqê roja 30 Nîsana borî destnîşan kirî bo encamdana hilbijartinên encûmenên wênerên Iraqê û hilbijartinên encûmenê parêzgehên Herêma Kurdistanê û berî roja hilbijartinan heyvek destnîşan kiribû ji bo encamdana hewa propaganda hilbijartina. Lîst û qewareyên siyasî bi rengekê germ hatine di nav gorapanê de û bangeşe kir û di vê bangeşê de hevrikiyeka bihêz di navbera sercem lîst û qewareyên siyasî li ser astê serkirdayetî û cemawerî hate kirin ji bo destveînana rêja mezintir ya dengên hewlatiyan. Û Êketî Niştîmanî Kurdistan bi bernameyê xwe yê têr û tesel ve dest bi hewa propaganda hilbijartina kiribû li ser astê Iraqê û herêmê û bername û kandîdên xwe bo her du hilbijartinan nîşan dan û piştî encamdana hilbijartinan li roja 30 Nîsana borî û cudakirin û hejmartina dengan di konferansekê rojnamevanî de li bajêrê Bexda Komîsyona Bilinda Serbexwe ya Hilbijartinan encamên fermî û du mahiyê yên hilbijartinên encûmenên wênerên Iraqê ragihandin û di van hilbijartinan de Êketî Niştîmanî Kurdistan 21 kursî di Perlemanê Iraqê de dest xwe ve înan û şiyan dengên Êketî Niştîmanî Kurdistan li her sê parêzgehên herêmê û digel da parêzgeha Kerkûkê û Mîsil û Diyale zêde bikin. Her wesa berawerdî digel hilbijartinên Perlemanê herêmê yên 21 Îlûna sala borî Êketî Niştîmanî Kurdistan li her sê parêzgehên herêmê şiyan 150,000 dengan zêde bikin û her wesa di vê xulê de ya Perlemanê Iraqê jimara kursiyên Êketî Niştîmanî Kurdistan bûne 21 kursî ku berawerdî digel hilbijartinên borî yên Perlemanê Iraqê li sala 2010 Êketî şiya heft kursiyan zêde biket. û eger em berawerdiyekê di navbera encamên sala 2010 û ev sala de bikin, sebaret jimara kursiyên layenên siyasî li Herêma Kurdistanê bi dest xwe ve înayn, bi vî rengê xarê bûn. Êketî Niştîmanî Kurdistan ji 14 kursiyan zêdekirin bû 21 kursiyan. Partî Demokratî Kurdistan ji 30 kursiyan kêm kirîne bû 25 kursiyan û bizava Goran ji 8 kursiyan kirine 9 kursî û ate êk kursî zêde kiriye û êk girtû İslamî Kurdistan her kursiyên wan mayne wekî xwe çar kursî. Komela İslamî Kurdistan ji çar kursiyan kêm kirîne bû sê kursiyan. Her wesa kursiyên Êketî Niştîmanî Kurdistan bi vî rengê xarê bûn. Li parêzgeha Kerkûkê ku Êketî Niştîmanî Kurdistan bê hevrik bûye û şiyaye 209,964 dengan dest xwe ve bînît. Şeş kursiyên perlemanî ji valatiyê tijîk biket. Û li parêzgeha Silêmaniyê şeş kursî û li parêzgeha Hewlêrê çar kursî û li parêzgeha Mîsil du kursî û li parêzgeha Diyale du kursî û li parêzgeha Duhokê jî kursiyek. Û li dîf encamên hilbijartinên 30 Nîsana borî bo Perlemanê Iraqê Êketî Niştîmanî li her sê parêzgehên herêmê 500,400 deng dest xwe ve înayne. û bi vî rengî senga Êketî Niştîmanî Kurdistan li ser astê Iraqê û herêmê bilind bûye ve. Ev e di demekî de ye ku çendîn plan bo şikandina Êketî hatine danan. Lê Êketî Niştîmanî Kurdistan dest nedahêle û bi baweriyê û dilsoziya endam û layengir û piştevanên Êketî û li dîv bernameyê wê yê têr û tesel bo hemî layekî xuya kir ku Êketî namirît û dê her minît Êketiya caran û berev qonaxên baştir û geştir vediçît.